Agirbesta du hefteyî a şerê Îranê didome. Gelek welatiyên Îranî agirbestê weke fersend dîtin û ji bo ku kar bikin, debara malbata xwe bikin ji ser bajarê Wanê derbasê Tirkiyeyê dibin. Mecbûr in em herin. Ez neçim yê kê ewna xwe kit. Em ka cevana razêm dê kê bidit xerçlixa malê. Welatiyên Îranî ku ji cezakirinê ditirsin, naxwazin rûyê xwe di raportê de nîşan bidin lê dibêjin ne kahreb maye ne jî înternet. Gelek kes jî di wê baweriyê de ne ku ji ber êrişên Îsraîl û Amerîkayê hêza rejîma Îranê pir lawaz bûye. Îcar rewş çawa ye? Ciyê ku Wela reş e ciyê ku em tên reş nexweş e, sixintî heye bo milet azoqe çi ne, lem niha mecbûr in diçin bo îş. Înternet çi ne qut bûye, her şey bo me ser me qut bûye. Em mecbûr in malbata xwe bêhne lêre diçine bo îş. Îcar tu çawa peywendî deynî bi malbatê re? Wellahî peywendî niye. Eger malbatê me geşek lê piçek lê wanê hene ez peywendî bo wan bikem ew bo me bikin çi sixintî hebe çi nebe ew bêjine me. Em xwe bo Îranê nekan. Li Wanê gelek Kurd weka penaxwaz dijîn. Muhsîn jî yek ji wan e ku du sal in li Wanê dijî. Ew jî bawer dike ku Îran li hember hêza Amerîkayê nikare tiştekê bike. Ev şerê kê ye? Şerê hikûmetê Îran e. Şerê xelkê Îran nîne. Şerê hikûmetê Îran e. Amerîka mezin e, Îsraîl, fiyûzyan heye, fiyûz savaşyan heye, gelek heye. Îran nîne. Ew gerek hemû jî bizanin. Îran, hikûmetê Îran, xelkê Îran piştî hikûmet nîne. Hez nakin ba hikûmetê xwe yan. Hiqûqzan Doxtor Sabîr Abdulahîzad ji ber zextên rejîmê deh sal berê mecbûr maye ku ji Urmiyeyê derkeve û li Wanê weka penaxwaz dijî. Piştî ku şer jî dest pê kiriye ji malbata xwe tu esahî nesendiye. Berê malbat dihat, wan şanseke wisa hebû ku qet nebe şeş heft meha carekî bên serdana me bikin. Yanî ev hatinçûn dibû hêz jî ji bo me. Doktor dibêje, Kurd bi çavek erênî li vî şerê dinêrin ku hêviya Kurdan ew e, rejîma ku li Rojhilat li ser Kurdan zilmê dike, were guhertin. Yanî her kes xwedanê wê hêviyê ye ku Siberoja Îranê siberojeke azadtir, siberojeke demokrattir û siberojeke baştir be û derfetên zêdetir hem ji bo Kurdan û hem jî ji bo pêkhateyên din yên civaka Îranê yan jî em bêjin gelên din yên ku nawa sînorê sînorên navxwe yên Îranê de dijîn hawirdoreke rehettir û azadtir çêke, derfetên zêdetir çêke. Çavê gelek Kurdên Rojhilatî li benda dema destnîşankirî ya agirbestê ye. Hêviya wan guhertina rejîmê an jî pêkhatina demokrasiyê ye ji bo jiyaneke wekhev a li Îranê. Xecîcan Farqîn, Dengê Amerîka, Wan.